Ez nehal odaya zêringerên Amedê me odê biryar da yani projeyekê da pêşiya xwe ku li Amedê borsaya zêringeran yani jî borsaya zêra veke herkes ji xwe dizane yani İstanbul ciye borsaya lê li Amedê eger borsayekî zêra ava ve ya zêringeran ava ve ev ê çi faydê çi sûdê bide zêringeran û xelkê Amedê û belkî yê derdorê li ser vê mijarê ez ê birêz Mehmet Yüksel re biaxivim ku serokê odaya zêringerên Amedê ye ka ez binêrim ev proje bi kêrî çi tê merheba ji te re. Belê merheba bi xêr hatin. Gelek spas dikim malîya ve borsa wê li Amedê hûnê vekin yan wek projeye yan wedaya hundir. Belê ev proje ji me re pir lazim bû. Vay sê sal û nîv em vî xizmetê de ne. Ne li Diyarbekir yani em bêjin Güneydoğuyê Bulgavê derê komple ihtiyacekî mezin heye mewiya dît he yani. İro em bêjî ku ê zêra meşgul dibe yani istimala wî dike kuçê dike üretim alanê em bêjin li Diyarbekirî ser heştê nêzî sedîye ye. Yê ku zêra hildiberînin heştê sed. Belê ê mezin yani ê biçûk jî em ew bikin diçe heta 105 alanekî me heye diviya da. Em bêjin dervayê Diyarbekir em bêjin Batmane Mardînê vî Bulgavê derê jî evî borsa ku em dibêjin ku kompîla yani memleket Doğu Güneydoğu kompîla ew bike yani vî işî were dayîn Diyarbekir vera vekî merkezekî. Başa me fêm kir. Na borsa ku hûn dixwazin ava bikin wê ji wanê heta Şirnexê Mêrdînê û Batmanê ew bajarên Kurda ve hemû xwe bigire. Lê wê vebe ev borsa. Belê ev ya salekî li ser vî projê em meşgul bin. Em dişoxulin. Em ana me çi aniyê durûmekî de em ya bêjin. Çiqa qurum hene ku evî işê de ew ji me re alîkarî bike me proje xwe çêkir me gişa me daye hindawan ev zamankî nêzik da Cumhurbaşkanî danişmanê wan li vê derê toplantîkî çêkir min jî serokê zêrkeriyê Diyarbekir min jî anî ku vî proja xwe em çûn hindawan di vî toplantiyê da min sûmişê wan kir. Proje pêşkêş kir wê kengê vebe ev proje wê kengê ava be. İşte em li benda wan li me ve bigere em dixwazin di merkezê da ya di nav şeher da ku viya cîkî mezin qasî 30 dolum 20 ve 30 dolum erdekî ku bidin ku eva iş adamiyê me jî viya çê bikin. Saz wê bên wê derê bixebtin 30 donum lazim e ji were we serî li warîtiyê da. Belê me li her derî daye qebûl kirin. Yani giş proje pir kefawan tê xweş dibînin ama ku viya ku pêv bigîne em li benda wan in yani. Baş. Ev borsa ve bikêrî çi be ve pirsevêje. Borsa yani em bêjî ku çiqa pere çiqa ku zêr çiqa ku diş îtihal yani firotina derva avêra li vê derê wê çêbive wekî merkezekî borsayê wê çêbive sadece ku li vê derê ekonomiya vî bölgeye wê di vê derê da be yani fiyata zêr jî ew li vê derê belî bive. Wê bibe alternatîfa borsa İstanbulê yan? Yani wekî wî ji me re örnek e merkeza wê derê em li vê derê ku em bibikin wî jîkî ku em mezin ku her ihtiyaç were dayîn ew ê bive ê dudiya yani bulgat dudiya ew vê derê çêbive li vê derê em di berba da jî em ba dikin yani iş adamiyê me kî çiqa hene birad vî proja me da bigirin projeyê xwe bira li serê bişoxulin em dixwazin em Diyarbekir serokê zêrê Diyarbekir ez bangandî li wan dikim em hazirin proja me destê me daye û me li her derê jî gotiye bira iş adamiyê me mezin bira werin vî projê çê bike ihtiyaçkî mezin e. Gelek spas. Belê sağ be teşekkür. Zor zor spas dikim ji birêz Mehmet Yüksel re ku serokê odaya zêringerên Amedê ye derbarê projeya borsaya zêringeran ya Amedê da fikir ramanê xwe me re parve kir ve yekê bêjim derdora 100 hilberînên zêran hebin jî
en ku zêra difrotin û dikanê wan eger ku em bidin berxwe em dibînin ku li Amedê derdora 350 ne lê eger yên bajarên din ji tevlê be borsayeke mezin navendeke mezin ya kirin û firotin û belkî hin nardekirina zêran ya bo derve jî.